Dibe ku bi hezaran kîlometreyan em ji stadyumê dûr bin, lê heyecan gihiştiye vê derê. Li vê kafê mase veguheriye standên yarîgehê û ekran jî bûye pencereyek ku alîgir dikarin bi riya wê li mezintirîn bûyera fotbolê ya cîhanê binêrin. Duh hezkiriyên fotbolê li kafeya bajarê Hesekê kom bûn û bi heyecaneke mezin li maça di navbera Portugal û Spanyayê ya di gera şazdemîn a Kopaya Cîhanê temaşe kirin. Bi dehan xort û ciwanên bajarê Hesekê li kafeyên bajêr kom bûn. Di heman demê de bi her derfeteke xeternak re ku golparêz û berdewamiya encamên wekhev heta demên dirêj hişt ku heyecana maçê zêde bibe. Piştî nîvê yekem a maçê alîgiran xwestin ku Portugal bi ser bikeve, da ku Ronaldo û Messi werin beramberî hev. Bi rastî ez ferîqê Arjentînê dişecînim. Bes wilo ecwayê mibarê îro xweş bû min xwest ferîqê Portugal biehele birebihe de ji bo ecwa xweştir bibin yanî Ronaldo jî laebekî pir mezin e em dixwazin ew Messi têke mocê hevdû de ecwa xweştir bibin wins çê dibe mibare xweştir dibe. Ev e yanî ez dixwazim bi rastî ez dixwazim Portugal birebihe yanî. Got ew Messi têke mocê hevdû de yanî axir sal mondiyal ji her dware ye wê mibare pir xweş be. Ji xwe em dixwazin Portugal bi ser keve. Kêfa me ji Cristiano re tê em jî muşecînê Cristiano ne. Wek tu zanî ecwayê me Kasil Alem îsal gelkî xweş e û em gelkî kêfxweş in. Beşdaran texmîn dikirin ku wê Portugal bi ser bikeve. Bi rêya Mikel Merino tîma Spanya 1-0 derket pêş. Maça Portugal û Spanya bi 1-0 bi dawî bû. Alîgirên Portugal gotin, Spanya ne hêjayî serkeftinê bû. Ecwayê na gelkî xweş bûn. Me Portugal şecand û bi hêvî bûn rebihî baya û ne gor tewequata çû. Spanya ne mistehil bû bi rebihe û wek dibêçe hard luck ji bûn. Şecayê Brazîl bû. Brazîl derket me dixwest Ronaldo bistîne. Ya neka kes nema nêzîkî me Îngilterayî. Em bi hêvî ne Îngilterayî ca bistîne. Ev atmosfera ciwanên bajarên Hesekê di dema turnuvayên mezin de bi heyecaneke mezin tên temaşekirin û alîgirên tîma serkeftî kêfxweşiya xwe nîşan didin û alîgirên tîma binketî bi xemgînî û hêviya demên pêş de serkeftinên mezin bi dest bixin. Wecîh Ebdî, Nûçe TV, Hesekê.